Navê min Nadiya Yûsef, Rêveberiya Mekteba Jinên Ciwan di Meclisa Ciwanên Sûriya Demokratîk de xebat dikim. Îro wek Yekîtiya Jinên Ciwan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî li bajarê Hesekê festîvala 29emîn ya ji bo bîranîna şehadeta Şehîd Zîlan îro tê lidarxistin. Ev festîval yanê her sal di pêşengtiya Yekîtiya Jinên Ciwan de tê lidarxistin û ji hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî jinên ciwan beşdarî vê festîvalê dibin. Îro Roja duyemîn ya festîvalê di roja yekemîn de bi hemû çalakiyên sporî ev festîval hate birêxistinkirin. Îro jî festîval bi komên stran û govendê yanê roja çandî îro ev festîval tê pîrozkirin. Wek Yekîtiya Jinên Ciwan rojekê pir girîng e ji bo me ji ber kesayeta Şehîd Zîlan bi îradeya Şehîd Zîlan ya ku ew çalakiya fedayî ji bo mîmarê azadiyê pêk aniye ji bo me pir watedar e. Ji bona wê wek Yekîtiya Jinên Ciwan bi vê bîranînê em vê festîvalê her sal li dar dixînin û wek Yekîtiya Jinên Ciwan bi îradeya Şehîd Zîlan û çandina kesayeta Şehîd Zîlan di şexsê xwe de em ê çalakiyên xwe û hemû xebatên xwe li ser vê esasî bidin meşandin da ku bi rastî jî em bikaribin bêjin wek Yekîtiya Jinên Ciwan em layiqî Şehîd Zîlan û hemû rêhevalên Wek mîna Şehîd Zîlan ya ku bi çalakiya fedayî îro xwe kirin mertalên zindî tendirê dijminê faşîst e. Em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan vê erk li ser milê xwe dibînin ku em xwedî li şehîdên xwe derbikevin.